Bêriya te dikim hey bajarê min Carî ji te Kolan bi kolan, meydan bi meydan û cihên kevnar û geştyarî yên bajarê Dêrikê digere û wan dîmenan ji koçber û xelkên Dêrikê re di strana xwe ya nû de vedihûne. Hunermendê bajarê Dêrikê Ciwan Sebrî stranek li ser bajarê Dêrikê amade kiriye û tê de bîranîn û diyardeya barkirina xelkên wê û xweşiya jiyanê li ser xaka xwe vedibêje. Min çêkir gotin û awazê min in. Me hazir kiriye stran. Stran berî salekê min amade kir lê derfet nebû ku ez dagirim stranê stodyo û bisawirînim. Ev strana ha bêguman dibêjim yanî namayê tê de gelkî xuya ye. Yanî her wiha min xwest ev bajarê gelkî xweş bû. Ev bajarê ku her darek kiçik bû me re mezin bê ew dar. Ew her şareek tê re kolanên ku tê re dibûnin her yekî bi sedê bîranîna me tê de hene. Pişkî me yanî me ehmal kirî me wekî bi erebî dibêjin me pişkî em li ser guhê xwe re avêt. Bêguman ev strana min xwest ez bigihînim vê namê bigihînim her kesê ku çûyê ji derve û taybetî ku divê li cem me jî dereke de mewcûd û her wiha bîranîna çend hunermendên weke mamoste Emerê Lelê ku xizmeta hunera kurdî kirî, mamoste Cemal Seedûn ku ew jî xizmeta hunera kurdî kirî û em dîsa bînî bîra xwe. Çendî ciwan e xeml û bejna Di klîpa strana xwe de Ciwan Sebrî nava bazarên bajêr, cihên olî yên pêkhateyên wê, cihên geştyarî û kevnar, her wiha vîdyo nekevn yên bajêr nemayîş dike û navê strana xwe jî kiriye Ax Dêrik. Havîn û zêstan wila ew buhara te Dûrbûn ji te ew mirine vîna te Û ez înşallah ez em mane li ser axa welat ku em xizmetê bikin. Em nemane ji ber em roja bijimêrin. Ji ber ku bi rastî di vê merhelê de gelekî Muhim e û gelekî dirorî ye em em dengê xwe bigihînin hev û belkî ez bawer im dengê hunerê ji hemî denga bilindtir e jî. Wê nameyek xurt be înşallah û em hazir in ji bo miletê xwe li vê dê, ji bo xizmeta wan di muzîkê de, ji bo ji bo ahengê wan hazir in em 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 derfetek xweş bidin wan ku em zanin ev pênc salê ku em tê re borîn şoreşekî Gelek zehmet re min derbas bû û bi taybetî miletê Sûrî jî ez ez sersaxiyê ji hemî şehîdên Sûriyê re dixwazim. Wekû Kurdek Sûrî ji Kurdistana Sûriye dibêjim wê ew roj were wê em ê em ê vegerin Sûrî û em ê gotî hevalê me jî tev vegerin xelkê me jî werin em ê dîsa wê jiyan berdewam be. Bajarê Dêrikê yek ji bajarên Rojavayê Kurdistanê ye û bi cihên xwe yên geştûgozar û av, çandinî û parastina folklora kurdî tê naskirin. Di van salên dawiyê de jî piraniya hunermendên bajarê Dêrikê koçber bûne, lê tevî wê koçberiyê jî bajar û welatê xwe ji stran û gotinên xwe bêpar nekirine.